Piştî belavbûna nûçeya lihevhatinê di navbera rejîma Esed û PYD'ê ji bo rawestandina şer li Hesekê, duh ji demjimêr pêncê êvarê ta duwazdehê şevê rewş li Hesekê gelek aram bû û şer rawestiyabû. Lê piştî demjimêr duwazdehê şevê û ta sibeha îro, careke din şer û pevçûn di navbera çekdarên PYD'ê û yên rejîma Esed û mîlîşyatên bi ser ve derket ku piraniya wî şerî li taxa Xiwêran û Neşwa Rojhilat û Merşo bû. Her wiha li gor agahiyên ARKê ku çekdarên PYD'ê bi top û hawinan çargoşeya ewlehiyî li nava bajarê Hesekê topbaran kirin. Lê bersiva rejîma Esed tenê bi doşka û çekên sivik bû, bê ku topxaneya xwe li çiyayê Kewkebê bi kar bîne. Dol bi rol Hesekê şerkî sivik bû, yanî derbê gula bûn. Do xeberek hat ku îtîfaqî çêbûye, bes bi şev dest dest bi şer bû, saet duwazdehê bi şev dest şerkî giran çêbû. Bi sîlahê sîlahê giran hat bikaranîn ez li Xwêran, li Neşwa, li hundirê bajar Sûkê de. Li wê dike şerkê giran çêbû heta çarê sibaha. Teyare derneket, mitfeî ji kewke davêt. Gelek mitfeî avêtin. Li taxa Neşwa diket, taxa Xwêran ket, li hundirê Sûkê diket. Her wiha li alîkî din hat ragihandin ku çekdarên PYD'ê pêş dikevin û hin cihên nuh kontrol kirine, lê jêderek leşkerî ji nava rejîma Esed ji ajansa Sputnik re tekez kir ku ew nûçeyên girêdayî bi pêşketina çekdarên PYD'ê li taxa Neşwa Rojhilat hin taxên din dûrî rastiyê ye û serbar kir ku çekdarên PYD'ê li hevhatina agirbestiya duh hatî encamdan pinpê kir. Û êrîşî hin xalên artêşa rejîmê kirine, lê rejîm ew êrîş têk şikandine li gor pesna wê jêdera leşkerî. Her li gor agahiyên ARKê jî ku çekdarên PYD'ê bi bihaneya ewlehiyê hemû hêlên peywendiyan û bircên înternetê têk birine. Ji alîkî din ve rewşa derbederên bajarê Hesekê yê ku li bajar û bajarokên derdora Hesekê dimînin gelek zehmet û aloz e û pêwîstiya wan bi alîkariyan heye û piraniya wan derbederan li dibistanan dimînin û tu rêxistin jî alîkariyê pêşkêşî wan nakin.